Belê bîne hêja xuştivî ev rûkê em dê şînkatiyekê dî bersîverê bo hewedarên Yasîn ku şînkatiyekê gelekê ciwan û nazik e bi rastiyekî dirike em bên sehkênê ku dihête Yasîn bi navê Bîlya. Bîlya êkeş şînkatiyê di bersîverê dihête xudankirin li cihên ronahî lê hebîtin. Mebesta me li vê rêkê bi cihê ronahî ku ne ku hetaveka êkser bîtin em danîne ber hetaveka êkser. Mebesta me li vê rêkê cihên ronahî nêzîkî dergeha bîtin an nêzîkî pencerekê bîtin. Pencer jî vî şêweyê heke hat û me got du sê perdel ber bin vî şêweyê jî her ronahî di nav malê de lê nadetin. Lewma em dibêjîn ronahî geleka fere bo van corên şînkatiyan. Ev gula em ku ev şînkatiyê em bîn pêş çavê me dibêjinê bîlya. Her wisa naveke dî jî dibêjinê dibêjinê nebat el medfeîye bi erebî. Ji ber heke hat û ve hinde gulê spiyê di hîr detin bi stîkek dirêj bi qedarê 10 sentîma hinde gulê spiyê di hîr detin demê gulê xwe vediketin dibînîn wek tozekê di ji derkevît lewma vîna vî ji dihête niyasîn bes bara pitriya wî li gulxana bi navê bîlya dihête niyasîn. Bîlya êke şînkatî di ber sîberê li cihê ronahî pêtiviye bê danan da ev rengê spî et nav xwe da beyan biketin. Ev renge da nav xwe da beyan biketin. Heker hat û me dana ciheke tarî cihê tarî bîtin li verêkê sehkeynê ev rengê spî det nav ra berze bîtin. Yani li verêkê heker hat û me sehkirevan her du şînkatiya li verêkê sehkeynê dibê sehkeynê li verêkê ronahiya vî gelek ya vî şînkatî kêmtir e şiya evî. Dil verêkê bi me çawa diyar ketin li verêkê em dişên bêjin li verêkê ev şînkatiye sehkeynê gelek keskatiyekê vebiyê tê da heyî an ku ronahiya wî ya kêm e. Bes ev êdî li verêkê sehkeynê van belgê serî li verêkê sehkeynê her duka çend ciyawaziya tê da hey ji belgî bo belgî. Hal verêkê dibi me diyar ketin ku ev e ev şînkatiye yê li cihekê kêm ronahî ev êdî ronahiyeka baş lê detin lewma belgê xwe bi şêwekê dirist yê day rengê xwe yê diristê dayn. Hal verêkê dibi me ev e diyar ketin. Lewma em dibêjîn her corekê şînkatiya hebît nav malê de ev ê belgê wa renga û reng bin pêtiviye em ronahiyeka baş bi peyda bikeyn da şêt evan rengat nav xwe da peyda biketin. Her wisa evan corê şînkatiya gelek cara em bêjîn. Evan corên şînkatiya nav malê de em şên ciwan bikin, xemil bikin ku qafkî bi me remla qafkî vî şêweyê vê remlê diyar neketin. Ku ev remle diyar neketin ku şînkatiyekê boş jê derkevîtin. Her wisa gelek corên giyayê teyn em şên el nav va qafka de jî biçînîn ku remlê beyan neke. Bes li vêrêkê em dişên tiştekî dî lê bikin ku remil beyan neketin. Ew jî qusandina demê bilindahiya evî corê şitlêt bîte 10 sentîm an 15 sentîm em dê dest bi qusandina serên çeqa keyn. A vî şêweyê heke hat li vêrêkê me qusandin vêrêkê me qusandin yê zêde a vî şêwey me qusandin dê şînkatî a vî şêwey bîtin. Şînkatî diş varoka ve çeqa detin dibime şînkatiyekê boş jê derkevîtin. Yani ev xala gelek giring li vêrêkê hekerem bên sekîne van corên şînkatiya. Her corekê şînkatî me hebît nav malê de em şên vî şêwey evî şînkatî boş bikin. Lê gelek heşêkerên gulayê teyîn dibêjin em dil nadeyn serên van corên şînkatiya bi qusînîn da şînkatî lik me pîç nebît. Nexêr li vêrêkê em dibêjinê pîç nabî şînkatî. Şînkatî li vêrêkê dê cantir lê êtin, şînkatî dê pitir vêrêkê bi xemil bît, şînkatî li vêrêkê dê pitir belga detin, di rewşeke girîtin. Heke ev gavê ev qafkar hat û min dana ser mêzekê di nav malê de. Ma wekê dîseke me ev şînkatiye dê bû me boşekê detin. An ku li vêrêkê dê şînkatî yê pirrî belg bît, pirrî xemil bîtin. Di li vêrêkê caniyekê detin. Her wisa ew tayet me ji vekirîn. Ez nahavêjim, ez dê we rakem dihêrim. Dikeme wa jî ta. Hindek pêtiviye teyne van corê şînkatiye di nav malê de pêtiviye em bû peyda bikeyn. Tu werzê zivistanê de em zanî werzê zivistanê hat û sarma dê hebîtin. Ev sarmaye jî bara pitiriya wan di van corên şînkatiye di me di nav malê de heker em çavdanê bo nekeyn dê pîçken. Gelek hejê kerên gula me yê teyn dê şînkatiyê xwe kene corekê de di rabin sopekê bo kene tê jorê ve û wê sopê hêl nehêl. Ew ê sopê dê çawa hêl nehêl an ku wî agirî dê çawa hêl nehêl. Demê bîte wextê nivisnê dê wî agirî tamrîntin. Em dê şên bêjîn lê dê wel va şînkatiya ketin ku bêjîn guhorînek dikevte bay vê jorê. Vel werzê zivistan li virêke kirem bê sehkeynê, sekeynê çend arîşe bi me peyda bin li ser van corê şînkatê di ber sîberê di nav malê de. Me got demê tu agirî bo hilkê an sibilêtekê hilkê di nav jorê de. Demê bîte wextê nivisnê dev sibilêteyê te tamrandin. Heger hate tamrandin ev e germatî nema tu yê jorê ve. Dê bîte sarma. Heta bîte roja paştir dê careka dî rabî dê bîte roj dê careka dî rabî wê wê germatiyê deye va şînkatiya ve. Li vêrêkê dibe me îxtîlafek kefte di nabeyna Germatiyê û sarmayê de. Ev îxtîlafa germatiyê û sarmayê dê çi lê ketin dê belga werînîtin. Yanî ekseriya şînkatiyê di me di nav malê de li werzê zivistanê kerem bê sehkeynê bara pitiriya we dê dibe belg bin. Ev e gelek nik me peyda dibîtin. Nûke hejê kerên gula dibêjin rastî gelek cara ev serê me hatî. Em bînî di nav malê de nav mala de gelek ev karet ê te redan lewma em dibêjin werzê zivistanê de heke min germatî bo şînkatiyê xwe peyda kir Vê tene wî werzê salê xerek ez germatiyê bo peyda bikim. An heke min germatî bo peyda nekir, vê tene ez germatiyê wê salê germatiyê bo peyda nekim. Dan me di jorekê ve, zan min ev jore pîçekê ya germ bîtin, tênek tê ve hebîtin. Ne ez rabim şînkatiya xereka bi dan me cihekî da, li nîveka jorê kum kem, rabim sopekê bînim ke me di nîveka we da bîte şev sopê bitamrînim. Mirov dê teqelubekê çêket nav jorê da, dê dest werandina belga ket û şînkatî. Me dê hemî beref roj bi rojê Zeratiyê û bêbelgî çin piştî hingê dê beref mirinê veçin. Bêne ser xaleka diya girêngtiniş van xala ku em bêjîn evê werzê zivistanê de avdan. Werzê zivistanê teratî gelek amişe ye. Pêtiviya hindî li vêrêkê hindî teratî di van qafka de hebîtin. Li vêrêkê hindî ev zanim teratî di nav van remlê de hebîtin pêtivî naketine ez av dim. Ka dê kêştê heyvekê, heyvek û tişteka 10 roja, 15 roja. Ne wekî werzê havînê ye, dibêjim her ro ez di rojê carekê av dim. Avdana zê der werzê zivistanê de rihê wa dê rizinî di wek xendiqandinekê bo çêketin û piştîngê ev şînkatiye dê beref pîj bonê veçin. Li werzê havînê de jî dibên sehkeyne van curê şînkatiya veguhastina ji cihekî bo cihekî dî. Yanî werzê havînê de ev şînkatiyê ez ji gulxanê dibem vêtin ez cihekî bo peyda bikem ku ev zanime ve cihê wî yê dirist e. Bes werzê zivistanê de Her cihekê me bivêtin em şên şînkatî xwe veguhêzînê zivistanê de ronahî beref kêmatiyê veçîtin. Vêtin ez va şînkatiya dan me cihekê ronahiyeka baş lê hebîtin. Germatiyeka baş lê hebîtin. Kîmyakirin werzê zivistanê de pê nevêtin. Bes dê me çi vêtin werzê zivistanê de em germatiyê bo van corên şînkatiyê evêt nazik em peyda bikin. Avdan me got dê geleka kêm bîtin, kîmyakirin nabîtin. Bes em dê şên tiştekê dî kên werzê zivistanê de ku em va gulê xwe parêzîn. Ev qafkê me heyt nav malê de em şên hindek remlê a vî şêwey hindek remlê bînîn ser rakeyn. Em hindek remlê ser rakeyn. Heko me reml sem rakir em dê şê çikeyn dê înî hindek pitmûsî. Pitmûsî havîne binê van şînkatiya ha vî şêwey. Ev pitmûse Dê germatiyekê bo rêhê twê peyda biketin. Ku da bête parastin ji sermayê. Ev xalek geleka giring e di ber zivistanê de em çê bikin. Bêne ser paqijkirina van corê şînkatiya wê nav malê de. Werzê havînê em rabîn şîşnawa dikin. Werzê havînê de hendî teratî hebîtin şînkatî dixemînîne. Keyfa şînkatî pê tê şînkatî pê geşt bî, şînkatî pê can bîtin. Bes werzê zivistanê de ez naçêbîtim hiç şêwekî ev şînkatî nav malê de ez ram reşandina avê bo bikim. Evek xale geleka giring e ji bîr nekeyin evê. Werzê zivistanê de naçêbîtin ez van şînkatiyê xwe nav malê de Rabim avê lê bikem û bireşînim. Em dê bo çi keyin wek paqijkirineka sivik bo bikeyin. An dermanek ew ê mileme em şên lê bikeyin paqijkirinê. An me got paqijkirinê. Ev xale gelek di giringên werza zivistanê de. Dabîne ser zêdekirina van curê şînkatiya di nav malê de kanê dê bi çi şêwe bin. Di werzê havînê de demê em tên şînkatiya zêde dikeyin pilet germatiyê bilindin. Hindî ke pilet germatiyê êd bilind bin, şînkatî dê zîtir rihê detin, şînkatî dê zîtir nimoyê ketin, şînkatî dê zêtir bilind bîtin, şînkatî dê zêtir çeqa detin. Bes di werzê zivistanê de demê ez êm çeqa çê dikem ev çeqe dê gelekê mirî bîtin. Mirina wî dê çawa bîtin ku dê gelek wext pê veçîtin heta bişêt ev çeqe riha bidetin. Li vê rêkê ew çeqê me ji vekirîn li vê rêkê eger em bê sehkeynê ew bi şêwey em belgê binî ve ji ve bikeyn. Ev e ew çeq bûn me got heku me ji vekirin da şînkatî li vê rêkê bû me pir bîtin û bi xemil bîtin ew çeq jî naêna havitin. Gelek cara di sehkeynê dê ku xişket me nav malê de dê van çeqa kenet avê jî da. Ev jî rast e gelek şînkatî me yê hey em dê şêm kenet nav avê de jî ku riha bidetin. Vî şêwey em şêm kenet nav avê de jî riha bidetin. Bes li vê rêkê li werzê zivistanê de naçe bîtem kenet avê de. Heker hatin bikinet nav avê de avê jî da pêtiviye ez heftiyê du cara an sê cara ava wa biguhorim û li cihekê germ bêne danan. Cihekê germ çawa bîtin ku me naylonek hebîtin. A dilverêkê rêkekê nîşa hebe dê sekinê ka em dê şên çawa van çeqa çêkeyn û zêdekeyn. Ev jî pirêka çandina wa et nav ziblî da an ku nav pidmûsî da ev xwara gelek girîngin heverêkê heker em bên sehkeynê evan corên taya em et nav malê da bi xwe çêkeyn û zêdekeyn. Yani hêviya me mebesta me bernamê şangul rastî ew e ku xelkek fêrî şîreta bît xelkek fêrî çandina van corên gula bît xelkek fêrî çandina gulên baxça bîtin xudankirina van corên şînkatiya et nav malê da ka dê çap şêwe xudan ketin. El verî em berhevin jî her maleka hebîtin em şîreta bên şîreta deynê bêjnê kan ev gulel kîrê ye bîte danin çawa dizdeke wersi zivistanê de çawa xudan key van corên şînkatiya. El verî ew çeqet me kirîn verî em di çawa bi xwe mifayekî ji vegîn. Dil verêkê ev çeqê me îna dê nav pitmûsî da vî şêwey. Yani her her qafkekê em şên 5 heta 6 taya bikeynet nav da heker hato rihdan heker hato rihdan em dişên piştî hingêş vî qafkî îne derê veguhêzîne et qafkekê dî da. Bes demê ez têm evan taya jî nav pitmûsî da biçînim. Ez di avdanekê bûkem Piştî hingê em şên bêjîn ma wê deh roja heta 15 roja jî di werzê zivistanê de ez neşim avdanê bikem ber ev avdane de her mînîtin. Nav evî pitmûsî de av mînîtin bu mayeke gelekê dirêj. Ev li werzê zivistanê. Li vêrî ke heker min çi cih nebin ez dan mê. Em dişên tiştekê dîl van taya bikin. Zarfekê spî zarfek hebît me hebît yê spî em şên danîn û evan taya bikeyne bin ve. Bi vê rêkê jî em şên çêkin. Bes heke me ciheke taybet hebît nav malê de cihê çêkirina taya bîtin, em şên va tayê xwe bidanîne nav da. Li vê rêkê ev taya ez bawerim dê zîtir rihê den. Bes li vê rêkê li werzê zivistanê hindî me germatî hebîtin. Nav jora da cihê taya barke em jî xisaret nabîn ev germatiye dê mifayî gehîne van şînkatî. Mesela li vê rêkê careka dî ez dê bêjime hejêkerên gula ew ê şînkatî heyt nav malê de li werzê zivistanê. Heker hat û germatiyek şevê peyda bikin bo şînkatiyê xwe pêtiviye ê projê jî ew germatî hebîtin. Em dê şên bêjîn pila germatiyê ya jorekê 15 pile bîtin, vê projê jî 15 pile bîtin, şevê jî 15 pile bîtin. Ne ku bikete 20 pile an 30 pile an beref nizmatî ve bîte 5 pile. Li vê yekê me got dê guhorîne keftê û şînkatî dê beref belk werandinê veçin. Ji ber çi li vê yekê heker em bên sehkêne dar û bara me li werzê payîzê dê beref belk werandinê veçîtin. Texeyurat in. Sar û germatî dê peyda bîtin dê dest bi werandina belga kin. Belê ev e bo şilovekirina şînkatiyê bîlya, bîlya şînkatiyekê ciwan e rastî bi nav malê de ker hatime bi xwedan kir, şînkatiyekê bi xemle û ciwaniyekê texte et nav malê me de. Belê bîner hêja xweştivî gelek car em dê sehkeynê di nav bazarê me de gelek curên gula yê teyn. Bes li vê rêkê em şên bêjîn du gulxane me yê teyn ku firotna gulên siriştî di nav bajarê me de yê teyn. Ev rêke me qesta Seredana Siciwanê kiriye ku xwedana vê gulxanê ye ku rabîtin firotna gulên sirûştî. Siciwan sir spas bi te bo vê derî vê te deşxwe. Serçava ez jî spasiya we dikim, xêrhatina we dikim bo herê me yê gula gelek pê keyfxweş im. Belê Sitê tu wek afretek tu vî karî çawa dibînî? Rastî karekê gelekê can e. Ez wek afiret ez bînim karekî gelekê can e û hindî gulê sirûştî ne. Meriv nav da meriv îhsas çi naket. Yanî hindî te kar kiriye ew kiriye bes heke gulê sirûştî bêne ber singê te dî tu wisa bênfirehiyê li defte peyda bî, dî ciwaniyek defte peyda bî karekê gelekê ciwan e. Baş e xelkê me çawa qest kete van gulê sirûştî bo karînana bo nexweşa bo seredana bo her curekê diyariyekê hebît. Yanî xelkek qest ketê baş e ez bêjim. Belê e yanî ji teqrîben ev nêzîkî sê sala me ev gulxane vekirî. Ew destpêkê kê yanî kêm bû ewî dî bû bes vê dêmahiyê gelek baş e yanî çin sera nexweşa den tên gula sirûştî ew diben çine ser mixberê ew tên dîsanekê gulê sirûştî ew diben yanî bo bîreweriya û bîrhatina û îdil hub û îdil zewacê eva hemî yanî tên baş e nîsbeka baş e. Yanî li vê yekê mebesta me ra pitir em şên bêjîn bo nexweşa bo nexweşxana demê çin seredara nexweş kete xelkek fêrbûye ku van corên gula bibetin. Xwedê ez heke serahen ez bêjim heta radeyekî baş e ji ber çi berî hingê hindek tiştê dixwarinê ew dibirin ewî dî hem misteşfit ne pîs dikirin û hem nexweşiyek bû nexweşa çêdibû û xelkekî li wêrê ne mirtah bû ewî dî bû bes nûke gula biben dê pitir bêhna nexweşî hêt dê pitir misteşfit me can bin dê caniyek kevîte hem Nexweşxana me di caniyek bo nexweşî jî çêbît heke gul bimîne. Gelek cara kes dê bêjin malê em şên çîn de gulê siruştî bibeyn bo nexweşa bes buhayê wayê giran e di nav me de. Buhayê van diyariya şêwekê giştî em şên bêjin di erzan an giran in. Belê otomatîkî yanî îhtîmale neştî guleka sînayê bît. Guleka sînayê buhayê wê erzantir bî ya siruştî. Ya siruştî tu zehmetekê vê re dibe heta tu çînî heta mazin bî tu heta wî ji ber hindê ya siruştî ekî di pîçek giran û zêde jî ya şimve ne zêde biha ye ew ne biha ye ewî yanî baş e ya şimve. Yani verê ke em şên bêjin demê têt sera nexweşî bidetin şê du guleka bikirît bet ne la destkeke gulayê mezin bît kirît yani şê du guleka dest xwe bigît bet dan te nik nexweşî ez bin verê ke çi bihayeke giran Pê nebêtin. Belê li virê ke em dirabîn sit ciwan to rabe bi me bi çêkirina destkekê gula ka dê bi çi şêweyê te çêkirin, çawa dê hête çêkirin, çi rengên giyayî ne bo van corên destkên gula têne bikarîne. Kerem ke ka dê tu bi me va giya bi deşilovekirin û çêkirina wa. Destpêkê ez şim bêjim gulid me ji hemî ji Kurdistana Bakur tên, em ji wêrê tînîn, em keskatî û gula û ewa hemî barabtir em ji wêrê tînîn. Nûke ev new'ê gula me yê hey yê sirûştî ye, ev jî dibêjine paba qerenfîra biçîk dibêjine, ev jî her qerenfîr e. Ev jî dibêjine bîrha dust keskatî ye, ev jî derecet evînî ye yanî wek dibêjin eşq merdîwanî. Em jî hem papatya ne ew in em dê şîn çêkin nûke. Me tirarkekê avê nay ev jî ev berî çarikekê. Ev rengê îsfencî bijim çi rengê îsfencî avê di nav xwe de têlî didin. Ev ax e Seyda ev ax e. Axa niha tebîî ye ya dî ye bes paçê em dikene nav avê de wek axa tebîî lê tê. Gul nav de xirab nabît. Heyvekê jî gul nav vê axê de bît xirab nabît. Ev jî berê di ser behrê ne. Yê di reng kirîne. Da caniyekê jî bide te berê Hem bo caniyê ye û hem bo çêkirina gula ye ew. Av jî me ya kiriye çarêkekê vê di mîn de di avê de. Dê destpêkê dê em keskatî em dê ji rexekî dest pê kin. Em her çarexa naçêkin. Em dê ji keskatî dest pê kin. Keskatiyê me jî em dê dîf mistewayê evî dê çêkin. Dê sewlika qiyas kin û em dê çêkin. Dê piçekê Ji binê ke ji ber de av be kevî te di nav dayê wî dî. Em dê wisa keskatî. Ew ke çêbû dê ka cî em dê dest pê bikin. Vêca dîf talebiyata ne te dît hindekî tên çine def seredaneka ya Yani verêke me bes te vê pisyar ku destê gula her êk bi şêwekî dê hête çêkirin. Bo nexweşî, bo seredana malekê bît, bo Eko dibêjin cejnê te evîndara bin te baş wela bin. Vêga vê em dêşên bêjnê cejna yê te evîndara ewa bara pitir Mihemedî Roz Roza Sor tê te bikarîna newîdî. Rengê spiyê gula bara pitin bo aştiyê bo nexweşa bo bîreweriya ewa tê. Başa sitil vêrêkê gelek caran bînîn bî ku zava destê bîkê de guleka spî. Romana vê gula spî çi ye bo destê bîkê? Me'na spî yanî em aştiyekê borîn em xweşiyeka bi azadî borîn ramana wê ew e. Gulê te rengareng eger tu bi kar bînî yanî yê te hekû bijim bi sora ame bo hemiye wî de dihête karîna. Ev hem wek derecan dî piçekê çêkem tebeq tebeqê biçik em ê çêke şekî biçiktir bît. Yani çêkirina deskê gula jî ev şên bijîn hemî kes neşêt pê rabîtin vêtin wek tefkîrekê da bête kirin eşnîka rabî dib çêkirina deskê gula. Belê vê gavê ev gula em çêdikin bara pitir yî ser mêzan e. Tu şê diyarî bo daîrek be tu şê diyarî bo malekê be daniya malê muhîm ya ser mêza ev ji çi şêweyê mêzayê bît ya mêza ye. Hinde gulê diyê te bes yê hediya ne hed yanî diyarî yê tam yê tamil ew jî bi şiklê dirêj ew têne çêkirin. Hindek jî teyn ji bo ewî diya ne yanî gulek dune bo nexweşa we benosa. Li vê rêkê heke hat û destke gula kamil jî bû vî şêwey ew vêtin çavdana wî bi şêwekê baş bît ku guhorîna avê bîtin anê ava wî kevin bibîtin. Belê ekîd vê heger vê gavê ev gule min çêkir ev ê gulê ez bem yanî her pîç pîçe Ava wê vedixwit. Gul avê vedixwit. Ew hena beyna ne her roj jî heke her roj te gul av da gul dê dê kêmasî tê de hebin an dê qurmiçît an dê rengî wê bedil bît bes her nabeyna 4-5 roja carekê tu avdanekê lê bikey. Yani bîner hêja xweş tê vê li vêrêkê em şên bêjîn hemî gul li nav êk da em şên bêjîn tensîqekê naketin. Ku tu bêjî ev gule dê bi kêr vî cihê tan ev take dil gel guleka dî şekil kef. Yanî her tiştekî em şên bêjîn taybetiya xwe ya heyt nav destgên gula da. Ku virêkê em neşin virêkê hindek belgêt yasa bînîn kênet nav evan cûrên gula da. Li virêkê dê em şên bêjîn kirêtiyekê detin ev destgê gula. Lewma sicwana ra bîtin çêkirina vî destgê gula bi şêwekê dê can bîtin em şên bêjîn bi şêwekê zanistî ku destgê gula jî bête çêkirin. Ji ber xwedankirina wî, ji ber demê tu ki bo kesekî dibeyî diyarî, dalverêkê ev kese caniyekê bibînî tu divî şînkê vî deskê gula da. Belê sit piştî wan em şên bijîn dê qerenfila bi karînî bû. Belê ev dimke me keskotî me xilas kir ihtimal em mihtacî keskotî bîne ve bes em dimke em qerenfîla dê bi karînî. Ew jî em şên binê we piçekê ew bikin. Rastî gul sêmayê yanî xweşiya jiyanê ye. Eger mirov nav gula de çi cara mirov hest çi naket. Gul. Gelek cara jî dibêjin ew ê ev şê bêjî teamula gula biketin mirovekê hadi e yê rehet e yê bê gazinde ye. Ekîd wisa ye. Çunku çi tu daîmen tu nav gula de tu hest çi nakey. Bes heger gula tebîî nebît ew piçek carna mirov li cih hindek heku dibêjin heyatê jiyanê ne yanî mirov her. Yanî bike bi gelek li bajêr re me li verê gekerem bê sekinê baxçet malê tu gelek mezin bes lê mixabin pêş rengekî gul tê danînin bara pitir îhtîmadê dene ser darobarê fêqî. Belê. Yanî bibe bi heke gul di nav baxçeyê de hebin mirov diçêtin rojane van destke gula di nav mala xwe de bi xwe çêketin. Ey jorê xwe gul bêxîte bi xemilke ciwanke ser mêza. Yanî seyda heke tu sehkey gul nav mala te de gelek bî tu dê yanî hest xweşiyekê key pitir ku hemî cewekê yê tarî bî to ya wî dî bes heger hemî keskatî bî to gul bine ew dê pitir. Her li verêke cewekê safî jî bo mirovê peyda biket nav malê de. Ji bilî caniyekê. Bes li vê gelek cara li nav mala kerem bîn sehkeynê şînkatî kirê birî kîlet nav malê de wekî em zanîn malê me xiraka her ne perdeke tenê ber pencerkê ve yekî ne sê çar perde ne li verêkê ev şînkatiya çi ronahî nade demê ez vî deskê gula jî çêdikem bem damet nav malê de vê tim piçekê ronahî hebîtim da heke hat em her min dana ciheke tarez barim di fedreka kêmînî sit li verêkê Ne wekî heke ronahiyek lê bidetin dê ronahî pitir vî gulê hil tel derxwe. Bes li efû seyda bes me eve çêkirî me soratî me ji bîr kir me ne da li gel. Em şên hindek soratî jî bînin bikeyne li gel. Yanî bara pitirya biga vê em şên bijîn qerefila bi kar tênîn. Qerefil mawekê dirêj gula wê dimînîtin. Mawekê ya gulê diye. Çeka ya mukume ew kesîka xirab nabît. Mawekê dirêj dimînîtin. Vê gavê seyda heku li havînê gul ew bû me tê barabtir zî xirab bin ew ji ber dinya germa bes ji jistanê zêde xirab nabin ew û qeranfîl jî heku te gotî hanê pîçek gelek xwe digirin ewî dîn yanî min dê wê ewa wê. Li vî werzê salê jî barabtir sekenê bo dest ket gula çilnêk nebîtan ji dervê Kurdistanê bîtin Dawidî tê bikarînan. Dawidî jî guleka qayîm e bo nav deskên gula da ew lilyon bîtin. Maweke dirêj dimîne Belê, lîlî min ciya min ku me ew jî zika xira me newekî gulîye gulê heye biburin hanê em şîn bo ev deyne ronkirin ew jî guleke her ya sirûştiye heft sala mînî di xirab nabît ew gul. Ew gul ji hemî renga pê têt hem gula roz e hemî rengê tu yê teyne wî bes heft sal e yanî emrê wê heft sal in bê av e bê av e bê hemî tişt e û bê rehet wê ne û ewa wê ye bes gula yanî Gula wê her dibîn tu wekî xwe. Baqofke li def me heyî duwê jî paşke ez dişêm nîşa we bidem ew bikim. Yani ev destê gula bi rabitire weke mêzeke nê ser mêza ye. Li nîveka jorê mirov şê danî ser mêzekê. Jorê di mêvana bîtin rêveberî bin em şên danîn. Bes bo nexweşa hegel verêke hekerem bên seh kenê bara pitir gul vêt ya bêhn bîtin. Bo nexweşî de mirov betin da bêhnekê bêxtenik nexweşî. Belê, tu zanî Seyda çawa ew ser wî kesî dimîne ew kesî tê bo nexweşî be dibêt tu hindî bêjî jî belkî hosa fikra wî ne ew bît ku ew wê şikilê gulê bet ew ê tu hizir dikey ew dibêjî ne bo min guleka hosa çêke yanî dîf reqbeta wî ewa wî em bo gulê ew ê çê dikey. Her verêkê ketelok hene ku nîşa bide bijî vî şêweyê bike çiken vî şêweyê ew gelek Hemiyê tên komputerî de ne bes şolê gula ewa yanî em bes şolê gula ewa dikeyn şolê hem gulê destê bîkê jî em çê dikeyn bo şehiyana bo ahinga yanî hemî bîreweriya bes em dê hindekî sor jî keyne nav. Me di karînana qerenfila sor rastî caniyekê têxte di nav deskên gula de. Qerenfîl bara pitir bo axiretê tête bikarînan bo bîre e. Eyn li virêkê jî demê em bên deskê gula çê bikin li virêkê em naçê bîtin hemî gul mistewayê êk bin. Ne vê te. Vê wekî min derecatekê hebîtin. Vê carê min wek ewî diye ku dijin Dereca ewa çêkirin ya hey jî ji her çar rexa her çar rexa vê ew jî em şên bêjin wek gurûgurê yek biştî yek bin e. Belê. Bes li vê yekê vê vê qafkê de em şên bêjin wek derecê bî da gul hemî beyan bikin. Belê. Baş e li vê yekê ku dermanek heye hîn lê bikin ku ev gule maweyeke dirêjtir bimînîtin? Ne, li vêrê me çi derman û tosa ew nînin bes. Bes yê paqijkirinê ye hey ku telmîhekê bidetê, keskatiyê bidetê. Me ew ê hey. Bes heku bo me ji Kurdistana Bakur tê hema hosa tên bê axe, bê qafke ew in. Bes ma wê heyvekê çilê nahên, xirab nabin, ew nabin. Ji ber pîçek mikum in ew. Bes tebî havînê germ e ew î diye. Kêmtir dimînin. Ez nabêjime te yanî ma wê heyvekê namînin. Belkî 15, 20, 20 û çitek roja wisa mînin. Em dê bi gavê şînîka dest xemilandina wî keyin. Xemilandina wî keyin. Xemilandina wî jî ev tûle ser evî diyat mînît. Ka çi reng hemî reng meyt hen ka çi rengî Ew dê hezawî mirov ya ku ka wî çi reng vêtin. Belê çi reng vêt em dê ji wî rengî bo dene diyar kirin. Ev rengê tûl em şên bêjin dîf hesawî kesî dimînî kin ev jî ka çi reng bêtin eyî bi çêkey. Çi reng vêt dê ji wî rengê bo çêkin ê bikin. Em ê vê jî ser ew bikin deme hîte. Ev jî her. Bi şevê dihête dirustkirin. Gula me bi vî şêweyê hate diristkirin. Belê me got verêke ev destê Corekî gulê ye. Belê ev destê gula wisa bû beraptirê me got ser mêza û jorit mêvana û rêveberiya bi têtebkariyan bû nîveka jora. Belê. Belê siz ciwan zor sipas bo te û vê derî bê te ji wextê xwe terxan kirî bû me em sipasê te dikin ji dil. Serçevala selam pê xweşhal bûm hatina we bo vêrê. Ez spasiya televîzyona Bahdînan Sar dikem. Spasiya we dikem bo amadora we li vêrê. Gelek spas bi xêr hatin. Belê bîner hêja xuştivî ev em û hîn geştine du mahîka bernamê xwe ev rîke jî bernamê Şangul heta em û hîn xelekeka dî da û çendîn pêzanîdî û çendîn şîret didî li ser şînkatî bersî berê wê hetavê bi xatra hewe û xwe dilgel me hemiya bikin.